Mîr Tehsîn Beg kartêkirina xwe ya ayînî, siyasî, civakî ne tenê li ser Êzidiyan hebû, belku rolek karîger li Iraqê û Kurdistanê hebû, her dem daxwaza aştî û pêkvejiyanê dikir. Mîr bi rastî mavê 75 sala mîriyatî kiriye, tu zanî, ji 44ê û ew çûye rehmetê li sala 2019. Mîrî li vê derê wekî te îşaret pê dayî Xristiyan bûn, Bisilman bûn, Êzidî bûn. Ez bawer dikim wan çu cara nedîtiye mîr, gelek carî Bisilmanan digot mîr, mîrê şêxan e, mîrê minteqa me hemûyê ye, bê ferq û cih. Çengû hikme û felsefe û eqlê mîrî daîmen pêkve jiyan, yanî aşiqê vê şêlê bû, aştîxwaz bû, xêrxwaz bû bo hemû mileta. Piştî termê Mîr Tehsîn Beg Mîrê Êzidiyên Kurdistanê û cîhanê li roja Duşembî rêkeftî çarî du 2019 ji Elmanya bi firokek taybet gihiştî Herêma Kurdistanê û roja Sêşembî rêkeftî pêncî du 2019 di nav mala wî de hatiye veşartin û bo mawê heft rojan taziya wî berdewamî kir. Belê bi rastî jî ev bo mawê 75 sala ye Mîr Tehsîn Beg Xwedê bi rehmînî Mîrê Êzidiyan hemî biryar û fetwat û û biryarê wî li ser Êzidiyat meşiyan û Êzidiyat ta radekî baş pêgîrî biryarê wî dikir çeng û senga xwe ya navxweyî û ya cîhanî û herêmî hebû û mîrekî zana û şareza û karîzma bû bi rastî ev çendî serbor seraborîn û li hemî wexta jî li gel miletê xwe bûye û berevanî ji miletê xwe kiriye û hemî tiştê ayînî bi wan rêwresim û helal kirin û heram kirin û hemî fetwatê Êzidiya destê wî bû çeng û ew serokê ruhanî yê Êzidiya bû yê dînî û dinyewî. Wextê mufawazat çêbûyîn nîveka şoreşa Eylûlê de Mala Mistefayê Barzanî li gel Ebdilkerîm Qasim. Tu bîn şlayê rehmetiya Mala Mistefayê Barzanî ve ew bo lîwa li Mosil ke hengî dihok qeza bû şexsek bû hate destnîşankirin ke nûnerê Behdînan hemû ye. Çar kes bi tenê li Kurdistanê hemû hatine destnîşankirin da ku danûstandinê li gel hikûmeta Ebdilkerîm Qasim biket. Êk ji Kerkûk, êk ji Silêmaniyê, êk ji Hewlêrê ew êk bû ku ji pêş lîwa el Mosil ve ke Behdînan hemû. Jiyana wî ji ber vê hindê dê tu bînî kartêkirina siyasî gelek hebû, sicna dîtî, nefya dîtî, derbederiya dîtî, daîmen jî xwedan helwîst bû. Roja pêncê ya taziya Mîr Tehsîn Begê li qeza Şêxan berdewam e. Her wekî hîn bînin ku hejmareka zor ya cemawerî berdewam tên beşdariya taziyê dikin. Selam Balayî Dengê Amerîka qeza Şêxan.